Belê bînerê me ji bo bêtir derbarî êrîşan de jî mêvanekî me ji Kantona Feratê jî bi me re amade ye. Birêz Mamed Sîdo Hevserokê Ofîsa Ragihandinê ya Kantona Feratê te bi xêr hatiye bultena me. Birêz Mamed careke din dewleta Tirk bi awayekî hovane êrîşa herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dike. Bêtir vê carê zirar gihîştiye çi birêz Mamed? Belê, di destpêkê de min spasiya we dikim û ji bo temaşevanên hêja. Ji xwe dewleta Tirk ya dagirker ev çend rojên dawî de bi taybet û zêdetir navendên xizmetguzariyê ku rasterast dikeve xizmeta gel ji bo şêniyên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, navendên petrolê û navendên elektrîkê yên ku jiyana gel jiyana gel bi awayekî bê hempa ronî dike. Dewleta Tirk ya dagirker ev çend roj in bê hempa ew navendana dide ber topan û bê guman gelek navend gelek ji van navendan jî Li herêmê, li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û her wiha li Kobanê jî, li herêma Firatê jî bê bigurînin kantona Firatê jî ji xizmetê derketin. Destpêkê de beriya çend rojan li stasyona elektrîkê ya navçeya Eyn Îsayê de ew stasyon bi giştî ji xizmetê derket, her wiha piştre Li stasyona elektrîkê ya bajarê Kobanê jî de ew navend jî bi giştî ji xizmetê derket. Bêguman di şert û mercên wiha de û di rojên bi vî rengî de nî piştî ku Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Eqd Îctîmaî ango Hevpeymana Civakî ya li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê hat erêkirin kete meriyetê. Dewleta Tirk careke din ji hêrsên xwe, ji nerazîbûyînên xwe rasterast navendên xizmetguzariyê yên Bakur Rojhilatê Sûriyê ku Rêveberiya Xweser rêveberiya wan navenda dike, dike hedef û armanca xwe. Yek ji bo ku Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê her wiha hem di aliyê madî û hem jî di aliyê manewî yê civakê de Rêveberiya Xweser bin di bin bin bixênî da ku gel her wiha dewletên navdewletî yên derdorê jî yên garantor îro roj ku li vê derê dimînin ewana jî nerazîbûnên xwe li dijî Rêveberiya Xweser nîşan bidin. Ji xwe bê guman ev bi çi rengî tê nîşandan? Ev ji bêdengiya dewletên garantor yên li herêmê, bi taybet Rûsya û Amerîka. Ev bû çend roj in bi milyonan rêveberiya xweser aliyê madî ji navendên xizmetguzarê yên ku rasterast xizmeta gel dike zirar dîtiye. Her wiha Hem aliyê ku elektrîk û nift bi xwe dikeve xizmeta şîniyan, xizmeta mirovên li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji holê li ser rûyê erdê tune dikênî. Ev jî di bin bêdengiya dewleta Rûsya û Amerîka de ev vê yekê nîşan dide. Ji xwe ji vê yekê jî ev bêdengiya dewletên garantor Rûsya û Amerîka û her wiha rêxistinên mafên mirovan li li cîhanê bêdeng dimînin. Ew jî vê yekê de diyarkirin ku bi awayekî em dikarin bibêjin bi awayekî rasterast jî piştgiriyê didin van êrişên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê Mamed li gorî got ji me re radigihîne niha Piraniya stasyonên elektrîkê li kantona Feratê ji xizmetê derketine. Wê demê niha piraniya bajar û gund di nava tarîtiyê de ne. Weke Rêveberiya Xweser tu alternatîf li ber destê we hene ji bo peydekirina kehrebê ji bo xelkê deverê Mamed ya na? Bi Xwedê bibûrînin ji ber ku ev navenda elektrîkê ya Kobanê ji bo Kobanê û gundewarên wê ya sereke ye û ya yekemîn e. Jê cuda zêdetir nîne. Heya vê gavê jî heya vê gavê jî ji aliyê Rêveberê Xweser û her wiha Ofîsa Elektrîkê jî tu bedîl alternatîf nehatiye dîtin. Baş e. Mamed di ruxmê ewqa êrîşan jî em dixwazin nas bikin helwesta gel li hember wan çawa ye li hemberî vqas êrîşên ku rû didin him jî jiyan çawa li kantona Feratê birêve diçe. Belê, ruxmî ku navendên jiyanî, navendên xizmetguzarî yê ku rasterast dikeve xizmeta şîniyan, xizmetê xizmeta gel li kantonê hate hedefgirtin û ji xizmetê bi giştî derketin, Heya asteke herî bilind şîniyên kantonê bê guman û bê hempa bi awayekî berxwedêr, bi awayekî ku helwestên xwe ji bo dewleta Tirkiyê, dewleta faşîst a dagirker nîşan didin, bi awayekî berxwedêr bê hempa li herêmê, li kantonê nîşan didin. Ji xwe di bi taybet di rojên êvarê de, di rojên şev de ku elektrîk ji bo ronahiya herêmê dihat bikaranîn, ew jî ji herêmê hat rakirin. Bi şîniyên herêmê jî bêguman li ber ew tiştên ku kevne yên kevn ku dihatin bikaranîn îro roj ewna dixin xizmeta xwe û bê guman bi awayekî serfiraz jî bi awayekî kêfxweşî jî mirov dikare bibêje yanî bi awayekî kêfxweşî wêneyên xwe jî li ber wan wan amûran digirin û li ser malperên tewasil îctîmaî yên civakî nîşan didin da ku helwestên xwe yên berxwedanê têkoşînê li hemberî dewleta Tirk nîşan bidin. Gelek spas ji bo te birêz Mamed Seydo, Hevserokê Ofîsa Ragihandinê yê Kantona Feratê di derbarî êrîşên dewleta Tirk li ser deverê û helwesta xelkê deverê bi me re parve kir. Spas ji bo te. Gelek spas ji bo we jî.